Hebû ji ber vî hawî nikan bû bihata ma. Û silavê min dîsa ji hemû hevala re heye. Heqê ji we re bixwînê. من الجانبين وما والفعاليات والاجتماعية ووجهاء المنطقة وسعيها الدائم. إنما كان اعتبارا من تاريخ هذا اليوم الثالث الموافق 31 إنهاء جميع أشكال النزاع والخلاف مع أهل قرية جبنة، أشكال العدوى العداوة أو الثأر أو الاعتداء. Em cimlê bûn ji bo heman bûyer. Em bawerin ev karê xêrê ku bi şeklekî baş bi dawî bibe tevayê ji bo tevayî Kobanê, tevayî gelê me wê bi manekî manekî xwe mezin hebe. Berî vê 14 salan bûyerek çêbû vê derê ser hazekî me çêbû piştre bû dava xwînê heta roja îro hat. Bi rastî ne baş bû. O qas dirêjbûna wê ne baş bû. Gelek zirarê wê hebû, qurbanî çêbû. Em îro kêfxweş in ku îro eva bi dawî dibe, bi selhê bi çareserî dibe. Em spasiya her du aîla dikin ku ji ber ku navberî qebûl kirin û ji ber ku ev selh qebûl kirin. Îro jî em bi vî rengî vê dawiyê dikin. Ji ber vê dîsa em spasiya her kesê ku di vê de rola wan hebû, dora wan hebû em dikin. Îro ji her demekê diha bîtir vê demê de taybet ba merhale min em ketinekê ji her demekê diha bîtir pêwîstiya me bi aştiya civakî heye, bi yekîtiya civakê heye. Gelê me vê demê de ji bo ku bige mafê xwe, ji bo ku herêma xwe rake ser piya, ew pirsgirêk ku kona hene û yê ku berê derketine ji bo çareser bikin, rêbaza wê herî esasî har ye ku em karin li derdora rêveberiya xwe yekîtiya xwe civakî çêbikin. Tevayî eşîrê me, malbat, kesîmên civakî ku em karibin gotinê xwe bikin. Pirsgirêkê ku hebin awan ne bi rê zorê, bi rê axaftinê, bi rê sulhê em çareserî bikin. Rêbaz herî baş.